Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiyar Dirê'ê bi we re me. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan diyar dike ku şerê cîhanê yê sêyemîn navenda wê Kurdistan e. Îro jî em dibînin di Rojhilata Navîn de şer pir gur dibe, her kes diyar dike ku êdî wê têkeve nava vî agirî de. Gelo paşeroja Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê rewşa deverê wê ber bi ku ve here? Ji bo nirxandina van mijaran bi me re rojnamevan Sabah Hemo her wiha jî rêveberê Radya Orkêş FM. Em xêrhatina we dikin mamoste. Dem baş mamoste, dem baş bo te û hemû guhdarê Radya Dengê Gel. Belê Rêza Sabah em kêfxweş in hûn mêvanê me ne. Bi rastî mijarê me jî gelek in. We got destpêkê ji me anî ziman, Rêber Ocalan diyar kiribû ku şerê cîhanê yê sêyemîn navendayê weke Kurdistan e û Rojhilata Navîn îro dibînin bi çi germahî heye. Di nerîna we de bi rastî jî weke şerekî cîhanê tê meşandin? Dubare dembaş mamoste ji bo te û ji bo hemê guhdarê Radya Dengê Gel. Rast e mamoste wek te diyar kir û birêz Abdullah Ocalan jî anîbû ziman di pirtûkê xwe jî danî ziman şerê cîhanê yê sêyemîn ji derketina Rêber Ocalan ji Sûrî derket yanî ji destpêka kompla navnetewî li ser gelê Kurd di şexsê Rêber Ocalan de. Ji bo vê yekê jî yanî em karin tekîd jî bikin teqrîrek ew teqrîra aştiyê a cîhanî yanî teqrîr selam el alemî yanî her salane Rapora aştiya cîhanî rast e salane derdikeve sala 2024 de teqrîra xwe û rapora xwe derxist cîhan bi giştî 56 şer lê çêdibin yanî 92 dewlet tê de beşdar in. Çarê sereke hene ji xwe got şerê Rûsya Ukrayna pişt Pişt Okranya NATO got bihesibînî yanî şerê Rûsya û Okra şerê Rûsya û NATO ev yek jê yê şerê ew dibêjin şibe Cezîra li Kûrî ya her du Kûrî himberî hev him şerê şerê yanî Rojhilata Navîn xalek a giring e ji înfîcarê re. Ji bo vê jî cîhan giş di nava qîranekê de Dijî şerê cîhanê ê sêyemîn 92 dewlet yanî ê di Umem Mutehîdê de 193 dewlet din yanî 92 tê de beşdarî van şera dibin. Ji xwe Rojhilata Navîn jî di raporê de hatiye nû qabil ji înfîcarê re. Ji xwe înfîcar yanî ji 20 sala ji 20 yanî got ji 2003 di dema Amerîka derbasî Iraqê bû heta roja îro jî Berdewamê dikare bê ji bêşpar di ji ji heftê tişîna yekê heftê mehê yanî ber bi xetarîkê çû û him di 27 meha a borî di bi ixtiyala Hesen Nasrallah di yanî gavek hîn xerabtir Rojhilata Navîn di avêj aliyê berfirekirina wî şerê han ji xwe ji berî berî wê di yanî şerê Îsraîl û Hemas bû di îtarekî teng de bû yanî him wek dibêjin bê ketaibên Iraqî car carna yanî beşdarî wî şerê dibûn him ê Hizbullah carna beşdar dibûn lê di îtarekî teng de mabû yanî dorta Îsraîl û Hemas de hêdî hêdî ber xwe fire kir Libnan derbas bû doro tu dibînê rewşa Libnan Bi çi awayî dirê yanî mumkin e yanî ber bi bi şerekî giştî dihere Libnan û Îsraîl mumkin e Îran derbas bibe yanî Îran ji xwe ji bi ser ixtiyara Hesen Nasrallah yanî yanî ew nêzîka disit sewarîxî bera Îsraîl da Îsraîl jî yanî himberî wî yanî ew wek dibêje yanî tehdîdat û gefin wî hene dibê ez ê bikim yanî ji bo vê yekê jî herem ber Bi înfîcarekê û gurbûnekê de di rê Rojhilata Navîn dikare ji ber em lê jiyan jî dikin û ji ber herem jî giring e bi serwatê xwe tê naskirin û ji bo vê jî yanî Rojhilata Navîn pir giring e û qabil ji înfîcarê re û wê rengê guhertinê de. Tê de çê dibe yanî Netanyahu di destpêka şerê Hemas de got ez Rojhilata Navîn rokî nih yanî ber bi Rojhilata a nû ve dire yanî dikare got lê veger di dîrokê veger yanî ji 2000 re de ber bi rewşekê yanî rûyê Rojhilata Navîn hatiye guhartin yanî îro rok li Iraqê min re sê parçe yê li Sûdan min re du parçe ne û yanî mumkinana bin sê parçe jî piştî ew buhara erebî ya tê nav lê kirin buhara erebî de û şerê ana li Sûdan çê dibe dorta Cêşa a Sûdan de û ew quwet dam seriye de yanî mumkin e ber bi rewşekê di vehere. Ji bo vê jî yanî Rojhilata Navîn ji sala 2000 de an ji 2003 de dikaribe rengê wê tê guhartin û hêdî hêdî ser vê yekê kar dikin. Belê. Belê, Rêzdar Sebah berê te behs kir weke Rojhilata Navîn di nava qeyranekê de ye. Yanî tevî ku behs nakin weke dewletên cîhanê dibê şerê cîhanê yê sêyemîn e lê ya rastî tê de jiyan dikin. Di vê derkê de weke Rojhilata Navîn em dizanin sê dewletê sereke hene weke Tirkiye, Îran û Îsraîlê. Îro Îsraîl û Îran weke li hember hev in. Gelo metirsiya Tirkiyê çi ye? Çima Tirkiye ew qad daxuyanî li dijî Îsraîlê derdixe? Yanî Îsraîl wek tayîn ziman Îsraîl û Tirkî û Îran sê dewletên sereke ne. Her yek ji wan jî her yek ji wan jî ji bo pirsa vê vê ji bo bersiva wê pirsa de jî mamoste yanî tanî ziman di Rojhilata Navîn de sê hêzên sereke hene, sê dewletên sereke hene, Îran e, Tirkî ye, Îsraîl e. Her yek jî Her yek ji wan jî xwedî proja kir. Proja Tirkî yanî wek tê zanîn ew vegerandina Osmaniya nû di bin navê Îslamê de û têkilî bi cemaetê Ixwan el-Mislimîn re ew heremin ê ji Tirkî hatibe veqetandin dîsa di ser riya Îslama siyasî de ku bixwaze yanî wan vegerîne wê xakê vegerîne an nifûzê xwe li wan heremê ê jê hatî veqetandin yanî pêk bîne. Yanî ev ya proja kir. Proja Îran Îran yanî ana tim tê naskirin yanî di nav ragihandina Ereba de û di nav rewşenbîra de tim ev yek tê naskirin dibê Îran û Hîlala Şiî yanî wî navî bi dû dixin yanî Îran ji xwe yanî mesela Hîlala Şiî ye rast e hikûma Îran hikûmak Şiî ye û dema vê yekê dikir bi navê bi navê mustedafîn û şer hemberî mustekbirîna dikir yanî ev proja wê yî lê Îran Di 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 rastiya xwe de mamoste ne ji bo şîa kar dike tevlî ku ev nav ev nav bi dûr ketiye û him jî yanî wek ji xwe vê yekê pêk tîne wek hêzekê quwak naim pêk tîne ji bo berjewendiyê xwe pêk bîne. Ji bo vê yekê jî Îran xwedî proje yî. Îran yanî werîsê împeratoriya Farisî yî. Ji bo vê yekê ser wê esasê dixwaze têkilî pêr bê kirin û ser esasê û hêzek dîrokî ye, hêzek sereke bû di Rojhilata Navîn de berjewendiyê xwe pêk bîne. Xwe bera dewletên Ereba dayî û derdora xwe dayî ji bo wek pelekê karibe pê tefawudata bike berjewendiyê xwe pêk bîne. Ema ino esasê wê ino ji bo tenê belavkirina mezhebê şiî ev yek ji xwe ne ne rast e ku mero nirxandinekê dû awayî lê bike. Ji ber di şerê Ermînya û Qerebaxê de Mamoste Ermînya û Ezrebêcanê de yanî her kes zane Ezrebêcan a nêzîkê Îranê ye bi nefsa mezheb mezhebê şiî lê Îran Îran piştgirtiya Ermînya girt. Ji bo vê yekê ji dema bercewendî ku diaxive bercewendî ku diaxive yanî ew mesela atîfê ya an em bên mezhebê şiî ji bo Îran yanî hebekî baş vedigere. Yanî Îran dewletek sereke dixwaze ser wê esas ji cihê min herin. Ema Îran ema Îsraîl yanî Îsraîl ji dema hatiye avakirin û yanî dewletek derdora xwe dîtiye û giş dijminatiya wê dikin yanî ana ser esasê di nav hemê derdora wê yanî Çodayekê de ye gotê de nayê qebûlkirin. Ji bo vê yekê jî Îran ji xwe hêz yanî hêz esas girt karibe xwe biparêzî yanî tevlî ew nazariyatin derdikevin û hudûdê wan ji ji Nîl heta heta yanî di baweriya min de yanî di roja îro de wê pêk neyê Tirkî tenê ana Îran dixwaze hebekî xwe biparêze û wicûda xwe pêk bîne wicûda wê heyê lê û karibe têkiliyê bi derdora xwe bikin lê min de li ser esasê û keyanekî keyanekî yanî esas di wir de û kes nema nêzîkî wê bi heta roja îro jî Îran di wê tirsê de yî. Esasen şerê Hemas û Îsraîl yek jê ev bû yanî heta ana ji ber bawerî pê nayê kirin yanî ne bawerî in û Sebah vê yekê dibêjî yanî ew ji dora xwe ne bawer in û dora wî jî jê ne bawer in. Ema ku bigên astekê in û têkilî dor tawan çêbibin yanî Îran jî ew proja Erebê qewmewî ku wilo difikirin ji proja Îsraîl. Îsraîl in û ji Nîl heta Furatê ew jî bi dawî de vegerin. Yanî ana hin yemîniyê wan muteterif hene û teyarên wan yahûdî hene di bin navê sahyûniyetê de yanî yahûdî ji xwe dînekî wek dînê îslamê wek dînê mesîhî ye ez ji bo vê yekê tişkî nabêjim ema teyarên wan sahyûnî hene yanî vê tefkîrê difikirin ema ema wezna wan çi yanî ev ev pirs yanî ev pirs e ew wezna wan jî yanî nagê ew asta û karibin vê projehan pêk bînin. Ji bo vê yekê jî yanî Îran karibe xwe bigorî Îsraîl karibe xwe biparêze yanî ket ew eleqatin tetbî'ê de yanî wek tê zanîn yanî bi heta herî dawî jî yanî di Siûdiyê di nava têkiliyê de bû bi serkêşiya Amerîka de yanî Siûdiye dewletek sereke yê di dewletin Xelîc û di nav dewletin Ereba giştî de û dewletek Îslamî yanî ku Siûdiyê û Îsraîl ku karîbana giyabana wê astand and yanî piştî Siûdiyê mumkin e gelek dewletên Îslamî jî tetbî bi Îsraîl re danîbana mîna em bêjin em bên Pakistan. Ji bo vê jî îro ro tenê Îsraîl dixwaze tenê wek keyanê xwe xwe biparêze. Xwe biparêze ser wî esasî jî yanî Parastina xwe di berfirehkirina şer dibîne. Tê dibîne ji ber yanî ew dewletin derdora wê hî negiyan wê asta karibin bi hev bawer bin. Îsraîl û Îran û Tirkî çima ji şerekî. Pirsa me Tirkiyê şi tirse. Tirkiye çima tim dev davêje Îsraîl û dibêje we êrîşî min bike Û dewleta min di xeterê de ye tevî goşer navbena Îsraîl û Îranê de ye. Yanî ji xwe meseleha ev mamoste yanî tu vegerî ji xwe tu li bingeha kîjan rewşê min re çi bûyera siyasî ku hebe tu bin wê de bûyerek aborî bibînî bêguman. Yanî berî wî şerê Hemas û Îsraîl yanî ew mesela xeta Ji hindê bê xeta tîcarî a xeta terîq jê re dibêjin mubadera terîq ku ji Hind tê Xelîc tê Îran bibûrî ne Îsraîl heta Îran bibûrî Îsraîl û derkeve Yunan û Ewropa Tirkî jê mehrûm e. Ji bo vê yekê jî heta berî heta heta berî vê îlankirina vê xetê jî tim Tirkî digot dewletek sereke me yanî di orta şerq û xerb de di orta cenûb û şemal de Tim xetê aborî têr derbas bûn di metiq Bosfor derbas dibû. Di wê xeta hindê de Tirkî jê mehrûm e û bêguman wexta Tirkî jê mehrûm bi ji xwe yanî em got Asta wê dikeve. Asta wê dikeve. Ti berî wê veger yanî dema hat avakirin û çawa hemberî Îtîhada Sofyatê, Îtîhada Sofyatê jî îro dewletek rasmalî. Tirsa wê jî nemayî. Ji bo vê jî dema ji aborî jî bê hermandin hebekî asta wê Zîîf dibe mumkin e û qelaqil jî lê henî yanî doza kurdî dozek serekeyî li wê dekê ne çareserkirî ye. Ehzabên Elmanî hene yanî hemberî Erdogan û hikûma AKP a Ixwanî hebekî li pêş dikeve. Ji bo vê jî Tirkî bi xwe zane dema li dora wê got şer bisekinin bigihên wê asta selamek waştî got çê bibe wê şer bê Ser wê ji ber ew wateya tirkî nema. Belê Rêzdar Sebah ji xwe te behs kir di aliyê aborî de ev tiştaya heye. Lê weke hin şîrovekar dibêjin, dibêjin metirsiya Tirkiye ku Îsraîl û Îran têkevin wecê hev de Îran perçe dibe. Weke dibêje beşekî Kurdistanî tê avakirin di Îranê de, li başûr jî heye, rojava jî heye, Tirkiye ji perçebûnê ditirse. Nerîna we çi ye? Rast e mamoste yanî xwe destpêkirina yanî te te ez vegerandim ku te te ez vegerandim destpêka 98 dema Rêber Ocalan ji Sûrî derket yanî ji xwe proja Rojhilata Navîn vedigere wê çaxê yan şerê cîhanê vedigere wê çaxê û Rojhilata Navîn rûwekî neh got bistîne yanî ji xwe Di nav hev de ye. Di nav hev de ye ji xwe ji vê yekê tirsiyan dema şerê Şerekî ku hemberî Iraqê bi kar bînin ji xwe di proja wan de ji 91 de dema derbasî notî de dema derbasî Kuwêtê bû Sedam Husên ji xwe hebekî exirîn kirin 2003 ji tirsa wan ji vê yekê bû û gelo kam Sedam bixwîne bedîlê wî çi bê hereka tevgera azadiyê li wê dekê mumkin e xwe bera wê dekê de ji bo vê yekê jî ew komplo ser rêberê rêberê gelê Kurd Abdullah Ocalan pêk anî ji bo vê jî yanî mumkin e yanî Ji ber hêzên ê heyî û pkk bi xwe mamoste nema hêzek heremî yê di bi girê de û dorta Tirkî û pkk de şer çêdibe. Îro ro pkk hêzek iqlîmî hatiye yanî bûye hêzek iqlîmî him yanî derdora him yanî ez karim bêjim. Xwedî bandor e di rojhilata navîn. Xwedî bandor yanî têkiliyê wê çawa yanî mesela di Şengalê de şer kir îro ro îro kesên ê Şengalê bi rê ve dibin yanî bawer in bi wî fikrê Rêber Ocalan îtira zatî Xweseriya Demokrat li Bakur. Rojhilatê Sûrî ew fikraya tebenî kiriye. Pkk şer kir li Sûrî hemberî DAIŞ'ê, li Şengalê, li Iraqê şer kir hemberî DAIŞ'ê hêzek navnetewî yanî ka ez karim vê yekê jî bêjim yanî cê wê stratejî yanî kar tehekumê di xeta em ku em nav lêkin yanî di imdada Îran de ji Îran heta mutewessit derya a spî û him jî ew mesela xeta a Tirmiyet li Iraq ana Tirkî dixwaze li pêş xwe hemberî xeta a hindê yanî kar tehekumê di wan ê ka giştî bike yanî PKK ji bo vê jî yanî ku li tirsa Tirkî wê heye ji vê yekê ema tirsê tirsa Tirkî ya herî mezin nû pirsgirêkê de dora wê bên çareserkirin şer bê ser wê ji ber yanî ew nema yanî ew roj rewşa cîhanê giştê guhartin dema Tirkî hat avakirin an dema derbasî NATO bû not û di bigorî di 50 û sisiyad yanî ji bo Îtîhada Sofyatî îro ro Îtîhada Sofyatî Tune dema karî bû tehekum di turuqê tîcarî de kirbana di ser madiqa Bosfor de îro ro vê yekê Amerîka bi xwe rol nedayê dema em behsa xeta hedê dikin ew ne tê de yê. Ji bo vê jî dema wezna wê nemînî yanî mumkin e şer hundirê wê vêkev. Tirkî ji vê yekê tirse ji ber ku herê yanî xeta tenê dikê heta Qubrus mamoste mumkin e ku ya Qubrus wek mînayekî herî mezin Tê dîtin gogiya Qubrus yanî fikrek rol pêş dikevin û her du Qubrus bibin yek. Dema her du Qubrus bibin yek wê divê Tirkî xwe ji wê dekê xwe vekişîne. Wê çilo xwe vekişîne bi şer bi nayê vekişandin. Ji bo vê jî yanî Tirkî van tişta gişa di ber çavê xwe. Tirkî tirsa wê pir mezin e. Ji bo vê jî yanî Hemas bi kar anî karîbû wê xeta a hindê yanî dixwest Xwe li pêş yanî tiliyê wê tê de heye ji bo xerakirina vê yekê lê çawa ez bêjim eks lê vegeriya îro ro yanî mumkin e bawer nedikirin û Îsraîl kar sermedarê salekê yanî Îsraîl cara yekê dikeve şerekî wilo dirêj mamoste nû dem dirêj wilo şer bike yanî kesî bawer nedikir. Tevlî nû yanî astengiya jî dikişînin di hundirê xwe de serasta aborî serasta kesên ku jê dirin yanî ev ya mijarekî din e sema şerekî wilo ber demdirêj ku Têkeve Îsraîl cara yekemîn çêdibe. Ji bo vê jî yanî tirsa wê li pêş ber muadele fêm kirî Rojhilata Navîn Tirkî wê di nav de bi ema deqa wê kîjan deqa lê biteqe yanî evaya cê pirse. Belê ew jî diketî vê metirsiya hanê de. Rêzdar Sebah Herdem Îsraîl dibêje ez ê derbeyeke pir giran li Îranê xim. Di nêrîna we de eger bi rastî jî Îsraîl ev derbe li Îranê xist wê dever ber bi ku ve here? Mamoste ji xwe der dever di orta Îsraîl û yanî ana şer di cîhanê giştî de yanî me behs kir yanî nêzîka 56 Dewlet di nava agir de belê. 56 borê şer 92 dewlet di nav de ne mamoste yanî ew bandorek li cîhanê kir ji aliyê aborî de yanî ji ber ku şer çê dibe yanî ew têkiliya aborî hebekî kêm dibe hemû dewlet asteng yanî dibin yanî wek wek astengiyekê Jê derdikeve. Yanî ana tiştê heyî tiştê tê xuyakirin ku şerek îro berfireh çê bibe wê dorta Îsraîl û Îranê tenê di ber wê bimînî. Yanî kes naxwaze şer berfireh bi. Yanî heta ana şerê Lubnanê û Îsraîl yanî kesî bawer nedikirin û li gor Hizbullah wê Hizbullah Îsraîl gor Hizbullah Wê Îran derbas be ema Îran derbas nebû yani demê dê Belê Rêza Sebah ji xwe te behs kir weke Hizbullah, Hemas weke bask in ji bo Îranê. Lê eger dema Îsraîl li Îranê bi xwe bide ev tê wateya ku Rojhilata Navîn tev de têkeve nava guhertinê de. Yanî serokê Îranê jî got ku Îran perçe bibe. Rast yanî ema perçekirina Îran yanî ev ya mijarek nîqaşa wê cuda ye cuda ye ema şerê yanî ne Îran ne Îran dixwaze têkeve wî şerî de û di baweriya min de Îsraîl jî naxwaze vê yekê bikî yanî ana Îsraîl dibê ez ê lêxim ema nîqaş çê dibe ka wê li kû de kêxin hinek dibe mihetatê newewî xin hinek dibe wê ew cê petrolê xin hinek mumkin dibe ew dîfaatê cewî xin yanî ji xwe wek dibêjin yanî wek tê zayîn yanî him muxteberatê way ê newewî yanî dibe cikî asê de yanî Îsraîl mumkin halê xwe nikare bilêxe golêxe mumkin Amerîka pê derbas be Amerîka îro ro benda hilbijartina ye rast yanî di roja îro de wê nikaribe derbas be ema heta got mihetatê ê ê niftê jî xima muste yanî dewletê Xelîc û him cîhan giş pê bandor dibe ji ber golêxe yanî ew tedefuqa wek em bêjin go petrolê bi mazotê bi wê kêm bibe cîhanê dema ku kêm bibe wê esarê wê bilind bibe mamoste yani ji ne ji berjewendiyê Sînê mînakî ku ez bêjim quwak uzma yanî hemberî Sînê hemberî Amerîka ku disekin ne ji berjewendiyê wê ku îro ro esarê petrolê bilind bin ji ber Îran bi xwe yanî wek tê zanîn yanî piştî Rûsa Îran yanî dewletek herî bêtir uqubatê Emrîkî li ser wê Ewropî yanî kes nikar têkiliyê pêr bike ji ber kîjan. Dewlet got têkiliyê pêr bike mazota wê an ticareta wê ku mesela ku bikire wê uqube bên ser ema Sîn îtirafê wê yekê nake petrolê jê dikire ez ku lê xwe ku mazota wê kêm bi ku mazot cîhanê di hebekî tedefuqa wê ku kêm bibe wê esarê mazotê bilind bibin yanî ku bilind bû ticareta krîzek cîhanî derket. Ha krîzek cîhanî ticareta Sîn meşaxilê wê û miamilê wê mumkin e bandor bibe ji bo vê yekê jî yanî heta ji wan bê wê dîtarekî teng di bihêlin şerê berfire û berfireh ku hemî cîhan ku têkevênê yanî ez bawer nakim bûyarî dihare ema mumkin e yanî wek em bêjin yanî ino ew li cîkê xe Îran li cîkê xe Îsraîl li cîkê xe yanî yanî wek bêjin wek hifz ma el wecih bi erebî dibêjin ema ku şerekî wilo berfireh yanî ez ne ne di wê baweriyê de me. Belê, belê Rêzdar Sebah me behsa van şera giştî dikin. Sûriye. Weke Sûriye em dizanin ji 2011 de di nava agirekî de ye, di nava krîzekê de ye. Îro em dibînin weke bêdengîk li Sûriye heye. Tev de bi Xezza daketine, bi Îsraîl daketiye, vî şerê Îran û Îsraîl daketine. Rewşa Sûriye çi ye di nava vî agirî de? Rewşa Sûrî mamoste yanî Sûrî bi xwe daketî yanî bêguman yanî şerê Sûrî ev nêzîka ku ji 2011 de tu bihesibî nêzîka 12 13 sala Di nava şer de yê yanî him hikûma Şamê jî him hêzên ê heyî jî yanî bi rastî 13 sal şer ne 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 demek kurt yanî demek hemê aliyên tê beşdar bûne giş dikar bêj bêteebîn. Ji bo wê jî Sûrî ew hêzek wê tune yê tevlî ku mija yanî helîfekî sereke û esasî bi Îran re û ne ji Îran ba û Rûsya jî ji xwe ne ji Îran baya wê Sûrî rewşek îro wê rewşek wê rewşek di jiyan kiribaya. Lê ema Sûrî ne di wê asta han de yî karibe demekê xurt têkeve nava şerekî de karibe hemberî Îsraîl an demekê xurt bide Hizbullah Hizbullah berdewam bike. Îro ro bi esas yani Hizbullah ew bi xwe dixwaze şer bisekinîne yani ew Necîb Miqatî Reîsê Lubnanê yanî gotibû yanî Hizbullah dixwaze şer bê sekinandin. Yanî kes naxwaze ku şerekî berfireh here. Îro roj Sûrî dîsa jî ez bêjim yanî Sûrî ne di wê asta han de yê. Xwe daketî mamoste têkeve nava şer de pir zehmet ji xwe yanî berî wî şerê han jî yanî ê Rûsî jî hatibû vê dekê ema di wextê di elamê de belav nebû ew misteşarê Emnilqewmî bû yanî berê ê dîfa bû. Çû Îranê, li Îranê wilo hebekî bêtir sûretî wî belav bûn, ema li Sûrî hat rûnişt kesî û weqesî propaganda bêdengî derbas bû. Yanî mumkin e nameyên tehzîrê jî ji hikûma Şamê re anîbe. Ji bo vê jî yanî di îxtiyarkirina Hesen Nasrallah heta roja îro Sûrî bêdeng e. Ji ber rewşê ew jî rewşek wî cuda heye yanî dixwaze di ser kursiyê bimîne û dixwaze heta jê bê jî ew ro şer'iyetekê bistîne. Ji bo vê jî yanî ne ji bercewendiyê wî ne ku têkeve nava şer de. Belê, Rêzdar Sebah ji xwe di demekê de ku ev şeraya jî weke mezin dibe em dibînin weke li rojavayê Feratê deverê cê çete ku tê de ne pir nakokî hene. Bi taybet piştî Tirkiye dixwest ku rejîma Sûriyê vegere. Lê diyar e Sûriye naxwast vegere di vê demê de. Bes di wir de pir nakokî çêbûne. Ti nerîna we li ser wê deverê heye, çi dibe? Yanî mamoste ji xwe destpêka yanî nakokî bi xwe yanî got vegerîn ji dema hatine li wê dekê bi cî bûnê nakokî dor tawan de heye. Ema herî dawî li di Kurd li pêşket dema Enqera û ser zimanê Erdogan xwest ew tetbîekê bi hikûma Şamê re çêke hebekî li pêş ket û bi taybet di nuqta ew mebera Ebû Zendênê li wê dekê hebekî yanî muarda çawa lê nerînin wek firotinekî hatin firotin Tirkî û Sûrî wê bibin yek wê sibe me bifiroşin yanî hebekî li wê dekê bêtir ew pirsgirêka han mezin bû yanî grûbin çete hebûn yanî hemberî vê yekê sekinîn yanî ew Siqûr Şam û ji xwe cepha Ew heyet ne heyet Tehrîr Şam ew Cebhe Şamiyê jê re dibêjin yanî ew jî grûbek e ema ne Tirkumanî ne yanî hebekî wilo xîlafat carna dorta wan û ew hikûma a a mueqet çê dibin li wê dek ya demikî çê dibin yanî bêtirî xwe hemberî vê yekê sekinîn heta îstixbaratê Tirka him ew Siqûr Siqûr Şemal yanî xwest Wê hel bikiya wê tevlî ew firqat ne û jêr dibêjin divê quwel muştereke ew quwel muştereke jêr dibêjin ema wan xwe çawa kir xwe tevlî cepha Şamiyê kir. Cepha Şamiyê jî girêdayî û nêzîkî cepha yanî cepha Nisra berê heya Tehrîr Şam cepha yanî nêzîkî wê yekê yê. Yanî rewşa wê deverê hûn çawa dixwînin? Yanî rewşa wê deverê. Wê Tirkiye karibe weke têxe çarçova xwe de. Mamoste yanî ji xwe Tirkî tehekumê gişî dike yanî îstixbaratê Tirkî ji wê dekê nequtin mamoste. Tu ji ê Tirkumanî bigire heta tu di cebha. Nisra de derkeve ana car yanî carna wilo pirsgirêkin ser nîqatin canibî û hamişî got çêbibin yanî tu nikar têxi îtarê giştî de ino wê ji dev Tirkî berdin ya Tirkî ji dev wan berdin ji ber ku ew tune bin Tirkî li vê dekê tune yî mamoste yanî Tirkî li ser ya wan grûbarê berjewendiyê xwe pêk tîne îro ro go ew grûbana yanî îro ro go ez mînakê go ez bêjim yanî îro go Cebha Nisra go ez wela ez vegeriyam ez û Şamê me bibin yek yanî çi hebûna Tirkî ma çi çi tê dima yanî. Belê di dema dawî de pişt alî derketin ku weke Cebhetun Nusra Heyet Tehrîr Şam haziriya vekirina eniyeke şer, cebhakê bi rejîma Sûriyê re veke. Belê. Belê, gelo di nivîna we de di vê demê de çima ev daxuyanî derdikevin? Destê Tirka tê de ye an çi heye? Yanî mamoste ji xwe di destê Tirka yanî nerînekê dûr mero lê nere mero mumkin e destê Tirka tê dibîne ema ku waqiîyen ji bo di vir de dixwim te qot bikim yanî zextek Tirka ji bo ku rejîm tetbî'ê pê re bike An jî armancî de hene. Mamoste ji xwe mesela tetbî'a a Şamê û Tirkî meselak cuda ye ema hebekî dema wê ku mero nîqaş bike. Ev yanî şerê Hizbullah û Îsraîl dest pê kir yanî hebekî rewşa herêmê û tehlîl û xwendina ji herêmê re bê xwendin hebekî cuda hat çêkirin yanî wek tê zanîn yanî Sûrî yanî û Hizbullah yanî Hizbullah şer li Sûrî kir yanî xizmet û Berevanî di ber hikûma Şamê dikir yanî her kes digo yanî mumkin e Şamê derbasî wî şerî bibe. Şamê derbasî bû Îsraîl lêxe. Ji xwe Îsraîl heta roja îro jî yanî ew yanî ew heremên ku metarat bin ku wekî dibin yanî meaqilên eskerî ku wek tê zayîn yanî ku yek nêzîkî Îran biya Hizbullah be lê dixe. Ji bo wê jî dema Sûrî û Îsraîl yanî ku şerek dorta wan diçe baya Sûrî wê wê eskerên xwe û ertêşa xwe mumkin e baliyê Cepha Îsraîl di bir baya wê dekî hebekî vala baya û xewnê Tirka hatiba pêkanîn yanî cepha Nisra ku derbasî Helebê bibe xewna Tirka yanî ew mîsaqa milî ma çi dewam ji Helebê heta başûrê Kurdistanê bi giştî yanî ev xalek wê yî ema xalekî dijî heyî yanî mumkin e li gor tiştê tiştê wê dawê yanî wilo وسائل الاعلام وسائل التواصل وسائل ragihandinê ziman yanî mumkin e ew jî Dextek ê Cebha Nesra be ji bo Tirka û karibin ew warîdatên meabira heye taybet a bi zindên û hisatekê bistînin yanî dîsa ji aliyê aborî barê bikişînin ser xwe. Ema a sereke ew yanî û Cebha Nesra derbasî Helebê be ji xwe ev pêk nehat yanî û pêk nayê jî yanî ne mumkin e pêk bê ema Di nerîna wan de ew bû xwendinek nehatibû xwendin destê xwe danî mana ser Helebê û Cebana serketiba Helebê de wek Tirk dikeve Helebê de û xewna wê pêk tê. Ema mesela tetbî'ê mamoste mesela tetbî'ê hebekî mueqed e yanî tenê bi dextê wê pêk neyê ji ber hikûma Şamê şert û mercên wê jî hene. Tirkî jî nema tenê li halê xwe yanî dibîne hemberî wê jî derdikevin yanî tevlî ku tefasîlên biçûk in yanî mumkin e ser bê avakirin yanî her kes Nebûye tetbî'a Şamê re jî yanî qismên ji muarada jî hene yanî Rewş di nava aloziyê de ye. Aloziyê de ye, belê. De belê. Rêzdar Sebah weke Bakur Rojhilatê Sûriye rêveberiya xweser. Em dizanin piştî ev şerê gur dibe li Hemas û Îsraîl û Libnanê wan de weke bêdengiyekê li deverê heye. Tenê Tirkiye êrîşê xwe tîne li ser deverê. Hûn rewşa rêveberiyê çawa dixwînin? Rewşa rêveberiyê mamoste yanî di Sûrî de herêma a herî bi ewle Rêveberiya Xweser e. Yanî çima herî ewleyî mamoste ji ber bingehek bingehek danî ser esasê projakê demokras danî yanî mumkin e di cîna de goşaştî derdikevin yanî evaya cizîyat tên hesêb ema di asta giştî de mamoste projak heyî yanî gelê Kurd li kêleka gelê Siryan li kêleka gelê Ereb ema got veger destpêka aloziya Sûrî mamoste yanî Şîa div davêt Sunna div davêtin Elewiya yan şerekî taifî bû ema ew proja han evqa herem parast yan ji bo vê jî mero nirxandinekî bûya wayî lê bike ku proje tune baya û ku astek hevgirtinê tune baya wê nikarîbû jiyan kiribaya. Ema ji bo vê jî ser esasê ino di herema herî ewle de Sûrî jî xweseriya demokratîk proja ku wê heye proja ku wê ji bo serweriya Sûrî Giştî heyî yanî ku ne xweseriya demokrat ba îro ro wê Sûrî dîsa perçe baya yanî ez çawa mînakê bêjim yanî îro ro got li heremê ê dagirkirî binere. Bi zimanê tirkî dixwînin. Tedawula wan bi ji aliyê tîcarî û aborî de perê tirkî ne. Yani evana aha evaya destpêka ino mumkin e veqetînin û derba û bi tirkî vê girêdan got. Vekar 2013 de dema hevserokê PYD birêz Salih Mislim yanî PYD têkilî her kesî re diku ro heta roja îro jî dibêje yanî kî mufawdata pêr bike wê pêr bike. Dema bi îstixbaratê Tirka rûnişt yanî her kes vê yekê zane. Tirka eşkere jê re gotibû te şerê rejîma Sûrî bike. Temam got şerê rejîma Sûrî kir wê kî be vê dekê wê Tirk be vê dekê wê dîsa emla Tirkî hatibaya wê dîsa zimanê Tirkî hatibaya wê sibe wê qetiya baya wê derbasî yanî wê tevlî Tirkî bibaya. Ji bo vê yekê jî ev yek qebûl nekir ji ber zanipê û hebûna wê û hebûna Sûrî bi serweriya Sûrî bi giştî ve bi parastina xaka Sûrî ve ji bo vê yekê ez vê dibêjim û rêveberiya Sûrî serweriya Sûrî parast û xaka Sûrî parast yanî ema got têkilî bi Tirkî re danîbana mumkin e Tirkî jî tiştin yanî wê tiştin qedimandibana. Belê Tirkiye dixwest wek doza Kurdî vala derxîne û weke hêza Kurdî jî tê xizmeta wan çetê li cem wê de. Û bi netîcê çi bû wê Sûrî perçe bibaya. Lê ev yek neda qebûlkirina ez ez xwedî proje me ez ê xaka Sûrî biparêzim û parast. Belê doza xwe di hundirê Sûriyê bi xwe dibîne ji bo çareseriyê. Rêzdar Sebah rejîma Sûriyê herdem dan û stendin weke birêveberiya xweser e red kiriye. Gelo di van rewşa de, di van rewşê ku îro em dibînin dora wê tev de agir e, rejîma Sûriyê lawaz dibe, Îran lawaz dibe, Hizbullah lawaz dibe. Gelo mumkin e rejîm têkeve wê baweriyê ku pêwist e dan û stendê birêveberiya xwe sere bike? Mamoste, heta roja îro jî Sûrî bi eşqbûna xwe berê yanî bi mejiyê xwe berî 2011 de. Ema çi heye rêveberiya xwe ser bûyî waqe. Yanî bêguman wê têkilî çêbibin û wê çareser jî bibe. Ser çi esasî çareser bibe yanî di mufawedata de ev yek bê diyarkirin. Ema şerê heyî û zîfbûna Sûrî ev jî rast e mamoste ji ber di têkiliyê diwelî de yanî dibistana a a a ana sermeyadar a hikûm dike yanî di mebde'ê wê de û di minteleqê wê de ser esasê hêzê yî ku ez xurt bim ez karim projeya xwe û çika xwe ez ferz bikim ema ez zîf bim ez nikarim ferz bikim îro ro Sûrî zîf e 13 sal 13 sal ji şer yanî ev qa encamê xirakirinê hatî ji hêla aborî de ji hêla civakî de ji hêla Beşerî digot bihesibîne. Bi netîce wê çi be wê mufawedata deyne xweseriya demokrat bûye emr waqe wê têkilî çê bibin çi esasî bê çareserkirin yanî ez ne bawerim ser esasê dîsa vegere 2011 de bûye emr waqe û mumkine nêzîk bû û ne dûr bijî. Belê, belê Rêzdar Sebah li ser van bingeh ku dan ser rejîmê me ku belkî vî derezadî danûstendinê bike, gelo li Tirkiyê çawa derin? Tirkiye herdem dijminaya rêveberiya xwe ser kiriye. Gelo mumkin e weke hin nûçe derdikevin di monîtor dijî bela kiribûn ku Tirkiye dîsa aştiyê bi Kurdan re dixwaze. Yek ji aştiyê jî Bakurê Rojhilatê Sûriyê ye. Ev e baweriya we de heye? Mamoste ji xwe bawerî bi Tirkî nayê. Tirkî bixwaze çi bike di bin wê de yanî wê projak wî hebe. Wê projak Tirkî hebe ema got teqîma giştî got lê min re yanî me got me got muteleqê ê dibistana a jîhan dimeşîn di siyasetê de yanî dibistana a waqeyî jê re dibêjin a îtîmadê ser hêzê dike got hêza Kurda îro bihesibîn hêza Tirk bibûrî Kurd bo ni reqemek di cîhanê de yanî pkk bi xwe nema me nav xelekê jî danî ziman nema hêzek mehelî ye. Hêzek iqlîmî hatî. Hêzeke herêmî. Her kes têkiliyê wê pêr bike. Mumkin e Tirkî jî û Tirkî jî bi xwe zihîf dibe. Yanî mumkin e yanî wê rok bê wê Tirkî pêr têkiliyê deyne wê bikin çareserîkê. Ema ew roj ew roja han kîjan e yanî mumkin e nediyar be ema got yanî çiqasî yanî ji xwe di hundirê Tirkî bi xwe dê alozîk heyî. Alîk siyasî heyî alî aborî got deyn alîkî alîk siyasî heyî û hilbijartinê herî dawî dî yanî ew aloziya han derxist bi çawa AKP bi bin ket û hêzin û partiyên dê bi ser ketin. Ji bo vê jî yanî hêza PKK û hêza Kurda wê ne Tirkî tenê bikişîne baliyên mufawedata de çi hêza a sermedar di cîhanê de hebe wê bikişîne baliyê xwe de. Belê, Rêzdar Savaş xwe gelek kêfxweş bûn wek hûn mêvanê me bûn pirseke dawî. Destpêka xelekê de me got navenda şerê cîhanê Kurdistan e. Gelo guhertina Rojhilata Navîn bi xwe jî ne ji Kurdistan dest pê dibe? Yanî weke diyar dibe Serokê Îsraîlê jî Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu got projeya Rojhilata Navîn dest pê kiriye. Gelo guhertin negihiştiye Kurdistanê? Mamoste belê yanî ez çawa bêjim Kurdistan navenda. Wê yanî ji ber em jî tê jiyan dikin û em rewşê jî dibînin. Navenda guhertinê jî. Navenda guhertinê jî û him proja Kurda jî raştiye ne projak wilo dikar bê ji rêzê hatiye yanî ew sîstema dewleta qewmî bi dawî dibe di Iraqê de bi dawî bû him li aliyê Ewropa mamoste te dibîne ew dewletin qewmî yanî partiyên wan ê yemînî di wan bar de hêdî dixwazin wilo teketulata nava xwe de çêkin ema proja Kurda jî raştiye projak Yanî esranî yî dikarî bêjî her kes tê de jiyan dike. Ji bo vê jî doza kurdî û kurd bi xwe yanî raştinê jî yanî îro ro ku tu li cîhanê tu binare yanî çi kesên rewşenbîr hebe çi kesên cewaizê Nobel istendibin yanî behsa doza Rêber Ocalan dikin behsa rajin wê dozê rajin pirtûka dixwînin ji bo vê jî yanî ku cê xwe negirtaya Kesin xwedî astin wilo bilind cayzê Nobel ne ji kesin ji rêzê ne. Ji bo vê jî yanî Kurdistan gava yekê ji rûyê guhertina Rojhilata Navîn be. Belê diyar e ku Rojhilata Navîn di nava guhertinê de ye û çiqasî hêzên Kurdî li ser hev bin, çiqasî amade bin ji bo van guhertina. Rêzdar Sebah Hemo, rewjnemevan, Rêveberiya Radyoya Orkeşê Fêrve em gelekî spasiya we dikin ku hûn mêvanê me bûn. Ez jî spasiya te dikim mamoste, ez jî kêfxweş bûm ez îro Mêvanê bernamejê te û radya Dengê Gel silav û rêz ji bo te û hemê guhdarê radyo. Belê, belê li vir em digihên dawiya xeleka îro ta azadiyê, ta serkeftinê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.